هەفدەم لەگەڵ ئالۆزبوونا ڕەوشە لەشکەری و ئەولەهی لە ناوچەیە بگشتی ئێریشێن گروپێن چەکدار لەسەر بنکەیەن هێزên ئامریکی و هەفپەیمانیە ناودەوڵەتی لە عێراق و سووریە و ڕۆژاوای کوردستانی بێتربوونە. ji destpêka cotmeha Bûrî ve bi taybetî Hefterîpî rewşa serbazî li Xezaya Filastînê bi awayekî berbiçav ew binke têne armanc kirin. Derbarê vê yekê narînên şirovekarên siyasî û lêkoleran ji tora medyayî ya Rûdawê re hene. Bêguman zêdebûnan van êrîşan yek ji encamên şerê ku îro navbera Hemas û İsraîl de ye ku ew bi xwe nameyeke Îranî ji bo Amerîka ku ew nerazîbûna xwe didê xuyakirin ji piştevaniya Amerîka ji İsraîl re ev yek ya diduwe îro Îran weke xwedixwazê bidê diyarkirin ku ew xwediyê pirsgirêka Filastîniyê ye. Hokarê sisiya ew jî ew guheştiya ev êrişê zêde bin îro Rusya hinekî rê bêhtir didê van grûpatên ser Îranê ve got êrişên xwe zêde bike ji ber ji berjewendiyê wê got ev fişar zêde bibe. Bi nerîna hin şirovekar û lêkoleran ji tevgera siyasî ya Kurdî jî tê xwestin ku Sûdê ji vê derfeta hebûna hêzên Amerîkî bibînin û têxin warê berjewendiya doza Kurdî. Hêzên siyasî Kurdî Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê pêwîst e ez bawer dikim sûd bigirin ji vê rewşa siyasî nû ku karibin bibin lêstikvan di vê rewşa siyasî nû de ji ber pêwîstiya Amerîka û wa hêzên navdewletî wê bêhtir Kurda hebe weke hêzeke xwedî bawer hêzeke devereke aram û ew hêz karin lê xwe bicih bikin ev dihêle got pêwîstî bi Kurda zêde bê û mana van hêzên navdewletî Amerîka li deverên Kurdî çi li Başûr û çi li Rojava bêhtir bê. Li gorî medyaya nêzîkî Îranê grûpên çekdar ên ser bi Tehranê şeva yekşemê duwazdeyê mijdarê binkeya Amerîkî ya Zeviya Konîko bi rokêtên pêşketî kira armanc. Li beramber wan êrîşan jî di heman şevê de balefirên şerên Amerîkayê dijwartirîn êrîşa ezmanî bire ser wan grûpên çekdar li Elbûkemal û Meyadîn û hin deverên din ji Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.